Memnûn spas. Em xwe îro li 23 mehê me dest bi belavoka kir em bi dîwara de datliqînin em li miletê xwe li ciwanê xwe min bela dikin ji ber gelek jî nizanin heke li 25 kongra ciwanê Êzidiye em jî wan hişyar dikin em wan dawename dine wan em dawetî qa'a Sinûnê dikin. Saet neh kongra me wê bête çêkirin. Yanî dawename me dane ciwanê xwe bi rastî ew jî kêf xweş bûn û gotin heke heger derfet hebe û em ne nav kar de bin û karekî me nebe em bi xwe em ê ên û gelekê kêf xweş bûn jî. Îro ji ber karta me wezaandin nav milet de wek gotî kartê kongerê li 25 mehê em daxwaz dikin her însanek her ciwanekî êzidî li wê dirê hadir bibe em gelekî xweş bibin û em spasiya hemû dikin yanî her kesekî hadir bibe bête wê dirê em kêfxweş bibin pê re û em serkeftinê ji we dixwazin. Milet milet bi kêfxweşî Nêzî me bû, em nêzî wan bû kêfxweşî û em hêvî dikin her însanek yanî bête wê dirê ciwan êzidî bêne wê dirê hazir bin. Ev kartên ciwanan e, kongra ciwanan e, 25 mehê li Qe'a Sinûnê ye. Em jî wek ciwanên êzidî van karta belav dikin. Hedefa me ew e ku miletê êzidî hemî bête vê kongrê. Qerara vê kongrê were derxistin, biryara li vê kongrê de were derxistin, pêşiya van qetlîama bigire û ev jinên ku têne qetilkirin ew ciwanên jina ciwana heft salî hatiye îxtîsabkirin. Ji bo wêne mesela em vê kongrê derdixînin meha tebaxê de ye, meheke şehîda ye, meheke fermanê ye. Ev kongra me ser vî esasî ye û ser vî mebdeî ye û ku em van belavoka li van dikana li van Cîha belav dikin li cîha didin. Hedefê me jî ji vê ne ew e miletê me hemû bê vê kongrê pêşengtiyê ji me re bike. Li vê kongrê de ciwanên Êzîdî hemû vê kongrê de kongreke serkeftî derbas bibe ji go yanî ew însanên ku bi navê çeteyan îro li Başûrê Kurdistanê fermanê nebes bû bi serê me de anîn îro me qetil dikin. Ji bo em ciwanên Êzîdî ji vêna re bibin bersiv. Ji vêna re em bibin bersivekî pir xurt. Ku biryarên wê kongrê de werin deranîn, em rojane li jiyana xwe de pêk bînin û em ti carî vêna nehêlin ku civaka Êzîdî tune bibe. Ji ber wêna jî ew însanên ku berê wan didin Başûrê Kurdistanê, berê wan didin Ewropa, em pêşiya vê rêkê bigirin. Ev kongra me li ser vî esasî ye, ev kongra me ku civaka Êzidî ji nû de xwe ava kirine, jinên ciwan, ciwanên Êzidî li vê de pêşengtî bikin û bi wêna re gel bi rêxistin bikin. Her wisanekê de jî mesela ev. Kongre wê bihe cihê biryarê û bihe cihê qanûnê mesela biryarên ku li vê kongreyê de werin derxistin, ala ku li vê kongreyê de were derxistin, tiştên ku li vê kongreyê de bibin biryar bêne pêkanîn civaka Êzidî de civakeke xweser bête avakirin. Pêkê ma belavok bela kirin wisa ma li dîwara dan. Milet jî kêfxweş bû, milet jî kê hazir bê li kongra me 25 mehê de. Yanî wisa girseyî û gelek ciwan jî ke tevlî bûn hêvî dikin bangewaziya me ji her ciwanekî jî bê tevlî bibe wisa kongreka wisa mezin çê bibe bawer nakim kongreka dî wiha li Şingal de hat vekirin em serkeftinê hemû ciwanan re xwe.